Piştî serhildana Kurdistana Sûriyê li ku li Qamişlê dest pê kir di mabêna lîstikvanê gogê de mabêna lîstikvanê Dêrezorê û em bên ê Qamişlê te dî bûyerek çêbû li benda muhafizê wê çixê muhafizê Hesekê man ku were Çarakê bînê hat hîn û bûyera germ kir. Riya dîn milet derkete kolana xwe pêşandan çêkirin û pêşandana li xerbî û şerqî li hemû deverê kurda û heta li cihê kurd li şarê yanî şarê mezin jî hebûn heta derbasê Şamê jî bûn. Lê wê çaxê tevgera kurdî ne bi tevayî teban gelek ji tevgera kurdî ne kom bi qendî wê serhildanê derkete û rêberî bikira. Fehaceta kolanê kurdî bi rêberiya ke ciwan e, serbixwe ye, kanibe rêberê wê wî karî bike. Fe di 2050 de şepê li birê ket bi rêberiya şehîdê nemir bavê Faris Meşalê Temo. Lê ne li gor daxwaza rejîma Be'es wê çaxê a şofînî ku dixwest ino tevgera kurdî di domnî di xêza de bimeşê. Lê Mişel û hevalê xwe hînekî mutemerrid bûn li ser wa xêzê hikûmetê. Fe 2080 de girtin kirin îskence û sê sal hikûm jî danî. Ku heta şoreşa Sûrî jî bi rê ket, Mişel jî kanibû ew gotinê xwe û di rêya hevalê xwe re derbasê nêv ciwanan kira, yanî Mişelî hepsê de bû lê kanibû rêberiya wa ciwana di kolanê Kurda de bikira. Wexta ku derket di meha şeşa de jê re gotin no hîcar girtin tune yanî girtin û heps tune wê hîcar tunebûna te be yanî wê taliya jiyana te be. Rastî pê re jî namak jê re şandin mesajek jê re şandin di rê ê devgirtî re got yanî xwestin wê tehdîtekê pê bikin lê Mişel nekete domlî wa xêzana. Fe cara din jî di heftê meha deha de kanibûn derbasene malekê ew lê bû û tedî şehîd kirin û tev kurê wî jî birîndar kir Marsêl û Zahîde jî birîndar bû heta rê hîro li Elmanya xwe derman dike û hîn weda wê tenduristî hîn ne serpa ye. Rojek wek vê rojê û di neh saliya salvegera şehîdbûna wî de geriz miletê Kurd wî di bîra xwe bînê û şehîdê xwe û pakrewanê xwe em ji bîr nekin û xwîna wan li erdê nêlin û em bi hêvî ne ro hebe dadgehek hebe wa kesê dest bi qirêj ê ku destê xwe di xwîna şehîd gerandin dadgeh bikin û hukmê adil bînin.